Temaşevanên hêja bêhtir li ser mijara topbaran û bombebarana Tirkiyê û şer û pevçûnên di navbera wan û Tirkiyeyê de pkk li gundewarê Dêrikê em ê rawestin. Me mêvandariya Mamosta Huşeng Semgemor endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye. Mamosta Huşeng dem baş, spas ji bo beşdarbûna te. Li gundewarê Dêrikê li gundê Eyndîwarê li Dêrikê bi xwe çi rû dide gelo ji duh ve ev topbaran û bombebaran Hatine rawestandin yan hîn berdewam in? Belê silav û rêz pire û temaşevanê ar pire û hemî karmendê ar pire. Bi rastî îro gundê Endîwerê hat bombebarankirin ji aliyên leşker û hêzên Tirkî ve. Ew bombebarankirin pêtir ji aliyê mexfera Fêrisiyê ve û meeskerek yê cêşê Tirkî li Binya Cûdî heye nêzîkê Şax û Heblerê. Ew ê ew ê ewa her du nuqta gundê Endîwerê qesf dikir heta ji berî ribik saet jî topin li gundê Endîwerê ketine. Gundê Endîwerê pêtir em bêjin Endîwera mehel ya bajar hatiye istihdafkirin. Çend malê gundiya û xelkên sivîl malên sivîla xira kirine di nêv wa de mala Hisênê Eliyê Fermên û mala Abdulayê Xelîlê Ebdo û mala Mirwanê Ednanê Ferman û mexfira gund jî zêdeyî zêdeyî topekî lê ketiye û mexsefa beledî ya got tê istismarkirin îro ew jî zêdeyî topekî lê ketiye û topik li neqeba mezrê û endî werê ketiye mezrabanî li nêzîk li mezrabanî ketiye û çend gulên doşka jî Li Endîwera gund ketiye, li mala Ehmedê Birho û li mala Emerê Nevisî li wî gundî jî ketine. Heta niha agahiyê de gahên dest me ji devên xelkên Endîwerê ti birîndar nîn ne û ti kuştî nîn ne û xelk ti kes li gund de nemane. Belê. Ziyanên canî hebûn yan na Mamosta Huşeng? Agahdariyê gihayên me heta niha ziyanên canî nîn ne lê mal gelek hatine xirakirin û xelk xelk heta niha ji derveyî ne li gund vala bûye ti kes di her du gunda de nemaye. Berê xwe dane ku derê ew xelkên ku derbeder bûne? Xelkê derbeder bîne pêtir li Dêrikê û li gundên dora Endîwerê. Yanî Dêrike û Tildare û Rihanîke û Mezre û ev gundê henê li dora Endîwerê ne. Pêtir li wî li wî alî çûne heta pez û sewal û û dewarê xwe jî nehiştine gunde. Baş e mamosta Hoşeng kê dest bi şer kir? Gor agahiya nû du gule ewil ji vî alî hatine teqandin. Ew gule sarox in, RPG ne, hawin in, nizanim çi ne heta niha. Bes hatine teqandin bi aliyê mexfera Fêrisiyê ve û piştî wê gund hatiye qesifkirin ji aliyê mexfera Fêrisiyê re ve û aliyê ew hêzên eskerî yên bi top û miderre li binya Cûdî meeskerê wa li wir ew ew jî tavêjê gundê Endîwerê gor agadayî Goj me re hatîn. Niha rewş çi ye Mamosta Huşeng? Heta ji berî ribek saet jî ev xelkê Endîwerê re berdewam bîm ji ber rewşa Endîwerê niha li Dêrikê sekînine ew jî tiş rewşa gund nizanê lê got dengê topa hê tê li Endîwerê dikevin. Tenê Endîwerê tê armanckirin yan hin cih û gundên dî hene? Gundên dîtir min pirsa roja gundên dora Endîwerê hemiya kir. Ew gund tev parastîne û. Lê gundê Mezrabanî jî xelkê di gund de derketine ji ber parastina xwe xelk jê derketine. Gund jî teqrîben kit û mitê însanan manen tê de lê behra pêtir ji gund derketine ji ber topek li nêzîkê gundê Mezrabanî jî ketibî. Belê. Baş e di nerîna te de mamoste yanî sedem çi ye di vê demê de ev şer û pevçûn, ev armanckirin, ev bombebarankirin û topbarankirin di navbera her du aliyan de dest pê kirin? Ku herêmeke aram e û tu bêjin herêmeke aram e tu ziyanê xwe bi kesekî nehatiye. Bi Xwedê bi hukmê em ne li wir in em va sedema pêtir nizanine ev Gor xelkê me digihînin destê me. Ino ji ber xilxila di mentiqê de çêbê û û bela di mentiqê de çêbê ew sedemê ew wê tiştê dixuliqînê ev rewşa ku tê kirin li Rojavayê Kurdistanê de taybet li gundê li ser sînor de. Gelek spas ji bo mamosta Hoşeng Semgemor endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye gelek spas ji bo agahiyên te.